Ketkare binave Erkan İlan li navçeya Ok Meydaniya İstanbulê di kargeha werîsên Pola de dixebite. İlan tevî sê hevalên xwe di vê kargehê de kar dike. Karmend İlan pîşa bav û kalên xwe heya roja îro berdewam dike. Di zarokatiya xwe de di betlaneyan de ji bo ku pêdiviyên xwe bi cih bîne dest bi vî karî kiriye. û ev sih sal e vî karî berdewam dike. İlanê ku bi salane toza vî karî kişandiye hinavê xwe tevî sê hevalên xwe yên din bi dilxweşî û bextewarî karê xwe dikin. Her çi kes krîza aborî bandor li ser karê wan kirîbe jî ji bo ku bi hev re bûnewek malbatekê û bi hev re xebat dikin keyfxweşin. Erkan İlanê ku ev sih sal e vê îmalatxaneyê dide xebitandin behsa vê kargehê wiha dibêje. İmalathaneyi işletiyor. Evvel peşiye bavê min e. Bavê min û hevalekî wî sih salan berê bi hevra ev karxane vekirin. Beriya neha bi çend salan şirîkê bavê min biryar da vegerteve bajêrê xwe çû. Piştî we me bi xwe kar kir. Di van salên dawiyê da guherîna şert û mercên bazarî û krîza aborî li ser me çêbû. Lê bi awayekî em hewl didin li ber xwe bidin da karê me berdewam bit. Her wiha İlan li cem werîsên Pola di heman demê de nixwemandina plastîkan jî dike û İlan axaftina xwe wiha berdewam kir. Biz çelik halat imalatı ve aynı zamanda çelik halat Ji ber ku karê me bi hesaba dolar ye, tu bixwazî ya nexwazî li dema dolar bilind dibit, ew jî di hêla neyînî da bandorê li ser me dike. Ev yek bandorê li ser karê me dike. Heya ji destê me tê, em jî ve hewl bidin bi vê yekê ra di nav kardariyê da bin û karê xwe berdewam bikin. İlan dibêje ku ew ji tayê ku cil li ser tên raxistin bigire, heya werîsê herî stûriyê ku pê wesayî tên kaşkirin çê dikin û ew demeke dirêj e bi gelek kargeh û febrîkayên cur bi cur re dixebitin û dibêje cihê ku em lê dixebitin wek malekê û wek malbatekê ne. Dema em pere qezenc bikin bila hinek jê neyên perçikandin. Em botanî. Dengê Amerîka, İstanbul.